Ez ê biçim Efrînê ji wê derê Ehmed Hesen endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê, Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê mîvanê min e. Kak Ehmed bi xêratî te dişopînim. Destê we sax be hûn alîkariyê bi rastî belav dikin, digihînin xelkê lê hîn jî hinek hene gazinan dikin alîkarî negihîştiye wan. Mekanîzma belavkirina alîkariyan çawa ye, çawa bi rê ve diçe? Silav û rez êvar baş ji te re, ji temaşevanên te re. Bi rastî te dît yanî bajarê herî wek dibê lê kuştin û birîndar û malwêrankirin çêbûye bajarê Cindirêsê ye. Ji ber vê jî te dît Desteya Xêrxwaza Barzanî û çi her wiha munezematê dibin jî wek dibêjin ewa xwe giştî kirine bajarê Cindirêsê û gundê derdorê Cindirêsê yanî. Heya niha jî hîn gundê ku nahiya Cindirêsê hîn bi serî nebûne. Dibêjin ka ku ew bi serî bibin îca hêdî hêdî wê ber newahiyê din herin. Hindik mayî yanî gundê Cindirêsê hindik mane ku jê xilas bibin û hêdî hêdî wê ber gundê din û newahiyê din jî herin mekanîzm bi vî şeklî ye, bi vî şêweyê ye. Çiqas malbat mane hîn alîkarî negihîştiye wan? Wala hîn gelek e. Te dît him nahiya Cindirêsê him nahiya Şiyê hîn gelek gund hene yanî mane. Ku bi wan gînê jî wek ez dibêjim wek belkim 20 25 gund mabin yanî bi her nahiya Şiyê û Cindirêsê. Îca ku xilas bibin wê dû re ber ev newahiyê din Rac û Mabata û Şera, Bilbilê û her wiha Efrîn sentera Efrînê yanî merkeza Efrînê. Yanî hûn ê Kak Ehmed hûn ê xwe bigihînin her kesî? Xwe program were yanî ino wê bigihînin herêma Efrînê bi tevayî îca ka ku ti astengî çênebin tiştek çênebe yanî program bi vî şêweyî ye. Astengî hene? Heya niha astengî tune ne di rojê ewil de yanî hin astengî çêbûn lê niha kar bi şêweyekî baş birêve diçe. Yanî alîkarî bi berdewamî digihê we Kek Ehmed? Belê ev pêr şeş tur nih gihîştin Efrînê. Belê her wiha ji derman û ji xwarin vexwarin û ji her tiştekî yanî. Baş e. Tiştekî din min xwest bizanibim. Niha tenê hûn weke Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî vê alîkariyê belav dikin UN qet alîkarî gihande Efrînê? Wallahi UN hayê min jê tune lê wekî din munezemat gelek hene yanî hatine wek dibêjin alîkariya diqedimînin lê mixabin yanî hinek hene ji ev munezematê digo hatine mixabin li pir ciya me bîst yanî ku dibêjin ku hûn kurd in em nadin we yanî ev mixabin ciyê mixabiniyê yanî û hema ku ya xêrxwaziya Barzanî Vê ti ticarî ti ferqê naxe navbera Kurd û Ereb yanî. Baş e meselen tiştekî din min hez kir bizanibim kak Ehmed. Niha meselen hûn alîkarî belav dikin. Mîsal xwarin e, vexwarin e, betanî ne, tiştên tenduristî ne. Eger yanî hûn heftane digihînin xelkê, rojane digihînin xelkê meselen ez li wê derê me koçber im ji min re xwarin lazim e. Min xwarina xwe îro xelas kir Siba ma, di siba ma. Yanî ev çawa dibe meselen hûn carekê digihînin xelkê û ew tiştê ku we daye wan xelas bû. Ew çawa dibe? Te dît ev sellê xîzaî ne yanî sellê xîzaî yanî ber xwe dide yanî ne deh roj 15 roj belkim 20 roj û belkî mehekê jî ber xwe bide yanî hindir tiştê ku xwarin vexwarina di hindir wê de heye yanî ne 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 ya rojane ye yanî. Aha. Têra her carekê têra wan û teqrîben mehekê dike? Ew alîkarî ku. Derdorî mehekê têra wan dike belê erê. A alîkarî madî nadin wan. Yanî tu kes alîkarî madî dide wan ere. Alîkarî madî ji belkî ji kesên Ewropa de yanî tên ji wek dibêje hinek ji Kurdistana ji Kurdistanê de hinek tên yanî carina belav dibin yanî Ev jî tedî şêweyekî ne ne fermî ye yanî. Dibe yanî alîkariya madî jî dibe lê hema kesê di wek kesayetî yanî ji Ewropa meselen dişînin dibêjin didin dostên xwe dibêjin me re belav bikin bi vî şêweyî ew jî çêdibe yanî. Baş e ew jî bi rastî bi rastî ciyê ciyê rêz û hurmetê yanî îro ev kesinê di Ewropa bin li Kurdistanê ne li Tirkiyê ne yanî vê alîkariya wek dibêjin madî dikin yanî. Bi rastî destê her kesî sax be, çi ji Kurdistanê alîkarî dişînin çi jî ji derveyî Kurdistanê ji Ewropa û ji cihên din. Ew xelkê me yên ku çûne gundan ji Cindirêsê koçberî gundan bûn. Kengî ew ê vegerin Cindirêsê, wê kengî cihên wan werin avakirin, her wê li gundan bimînin? Bi rastî ev xwe yanî ciyê yanî pirsa herî giring ev e yanî xwe yanî te dî xelkê me him wek dibêjî pêwîstiya demkî li cem wan heye him pêwîstiyek wek dibêjin stratejîkî yanî demdirêj yanî heye. Ya demkî te dît yanî em dibêjin meselen pêwîstiya wan bi kûna heye meselen te dît ev kesinê xaniye xwe xirabîne Û her wiha li gunda jî yanî ev wêran çêbûye yanî ez li nav gundê di Efrînê digerim yanî belkim 5% ya 10 di xaniyê xwe de ranakevin giş li derva ne giş di kûna de ne ê ku di trombîlê xwe de radikeve ê ku ev trêla traktora ji xwe re wek dibêjî wek xanîk çêkirî tê de radikeve Ev û xwarin û vexwarin û kon yanî evina yê demkî ne bes herdem yanî kes nikane tim di kona de rabêrûnê yanî ji ber xanî pir xirab bîne. Ana Cindirês meselen bajarê Cindirêsê 80% ji wek dibêjin avahiyê wê giş li erdê ne û 20% jî tê de nêrûniştin yanî. Ji ber vê jî yanî çare çareseriyek jê re gerek e yanî. Her wiha li gunda jî yanî li gunda em digerin yanî pir malê Pir kesa xirabîne ana çûne meselen di bin kona de rûdinin. Ê tayb eva mehek du yanî di bin kona de rûnişt û dûv re îcan ev dibê wek UN tedexul bike, Yekîtiya Ewropa tedexul bike ku ji bo wek dibêjin îadet îmar yanî karibin çê bikin. Yanî ev karekî pir giring e û Û wek dibêjin giran e yanî kes nikane yanî bi vî barî re be yanî. Kar ji bo vê yekê tê kirin yan jî projeyek ji bo vê yekê heye? Heya niha ti proje tişt me nebihîstî û tenê me bihîst ku Qatar, Qatar ku gotî yanî belkim tiştine di vî warî de bike ew jî yanî wek dibêjin ji niyetin ne paqij yanî. Baş, ez werim ser mijara vekirina ofîsa we li li Efrînê û li Cindirêsê ye. Çi ofîsa PDKS'ê çi jî ya ENKS'ê we dest bi amadekariyan kiriye? Bi rastî te dît wek seroketiya ENKS'ê biryar stand yanî ku vekirina du ofîsa yek li Efrînê yek jî li Cindirêsê. Lê heya niha hîn venebûne lê wek dibê Kar guftûgû li ser tê kirin yanî ka ku em bibînin yanî ku em bibînin di dema baş de be em wek dibêjin em amade ne ku em wê ofîsina vekin lê heya niha hîn venebî. Baş, mala te ava. Gelekî spas Ehmed Hesen endamê Emîndariyê Giştî ya Encûmena Kurdî ENKS'ê ji Efrînê mêvanê me bûyî.